Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja, rawestgeha me yê îro gundê Kifîfê yê girêdayî Hezoya Êlihê ye. Heke ku hûn jî amade bin, bidin pey me, em ê we kuçe bi kuçe li nava gundê Kifîfê bigerînin. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çavêm. Xêr hatin ser çavê. Nav xêrê de bê. Gelek spas ser û çavê te jî nav gulam tu çawa yî? Elhamdulillah hema hûn sax bin. Tu miletê kurmanc sax be mes. Baş in spas. Navê te bi xêr? Navê min Omer Bîlmez. Xalê Omer. Niha tu vê derê dikolê, ez bawer im tê biçênê. Tê çi biçênê gelo? Wala em ê bîber. Xalê ku te navê wan ew çi bûn? Wana? Tivir. Tivir. Û em car de û roqa û pincar û balcan û tiştê pîva tiştê wilo em ê ji xwe çêdikin. Baxçe tiştê ku ji gunda re yara mêş be. Ê pir baş e ma niha dema çandiniya wan tişta ev dem e. Gêrê çêlê wî negire çêre. Em diqelêvin ji bo ku çêre negire wextê. Îca tê kengî biçên, tê kengî tov bavêjê. Arê em ê bavêjin ê he. Eva destek ma xwe hê jî way hene bir sürü. Erê way di bin di bin vê naylonê de çi hene? Ev roka ye. Ev bin erd kare dibên çi bin erd ew wanê pan ku dibêjin wisa. Çi dibêjin? Bin erd kin. Ê temam bin erd kirin ew ew li pişta hene ava dibînî ew wana a ji wan bîberin. A yekî ji wanê na jî sax tevî ew kê wî jê mê bidin te hediya bavî pêşiya ereba xwe. Ew tûj in zehf xweş in. Ez nikarim tûj bixwim. Miletê tûj dixwe bide wana. Ma xê ki me tişkê meriv nexwe meriv nade kesî. Belê belê eynî wek te ye rast e. Ma ga dike ga dixwe. Ê. Ê baş e wekî din tu dikarî hinekî behsa jiyana xwe bike ji me re. Rojê te çawa diçin, tu li vî gundî çi dikê, bi çi re mijûlî wek din ji xeynî vî baxçî? Walla em di gund de ne, em genim top dikin, ceh top dikin, ereba min heye, me serwîs dikir, min dev jê berdaye, tu xaniyê me dibînî û em ji xwe re sekinîne û îş û karê xwe dikin. Ez emeklî me o qeder. Ê baş e ma hê çi dixwazî xalo? Zarokê min jî hene Stenbolê ne, me wan zewicandin, tevlî hev in û ji xwe re dişixulin. Waway xanim jî li piştê ye û zarokê me hene, sê hev torinê min hene. Ev e karê me, sê çar hev çêrekê me hene. Ev e başka tişkî ku em Na xwe rûnê te û geyayê te her tiştê te jî malê ye yê xweş. Elhamdulillah dew heye, mas heye, baxçe heye, her tişt heye. Hem tişkî ji Xwedê re Xwedê îdare dike. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava. Ser çava rahatim, ser sera rahatim, bi tûn milet ez selav dikim, we ekîba we, bi tûnê televîzyona we ez zehf selav dikim, ser çava rahatim. Ser çavê te neşe spas tamam. Em biçin cem xaltîkê jî. Merheba ji te re. Ser çava xêr hatî. Ser çavê te nav gulan bin tu çawa yî? Baş im Xwedê ji dê bavê te razî bê. Yê te jî. Wela ez jî baş im kêf kêfa min e îro em hatine mêvanê gundê we ne em li gundê we digerin. Çav û sera rehatî Xwedê kêfên kî dijî bide we. Amîn me hemûyan jî. Navê te bi xêr? Navê min e Erhan. Rihan. Navê te çi xweş e xantika Rihan. Wek tak Rihan e. Ê ka tu jî hinekî behsa xwe bike xalo behsa karê xwe û barê xwe kir ji me re te çi bibêje ji me re gelo? Ez ê çi bêjim bi Xwedê û pêxember endî em ketin û kar jî bi me nabe. Û zarok distiyê min ê kurkekê me yî û sê çar û nexweş em kila xwarin jî naxwe. A ketî nava dest û piya. Mezin e çend salî ye? Walla bi Xwedê 11 salî asa ya. Yê te ye yan neviyê te ye? Neviyê min e diya wan dev ji wan berdaye û distiyê min dere û û nika me xweyî kim û dirûva me jî nexweş e. Ew walla. Xwe çend çend nevî li cem te ne niha? Zarok walla ji xwe sê zarokê kurikek û du heb qîzik bûn. Û dev ji wan re berda çû a Xwedê distiyê min de man û a ti halê me jî viya. Hat îdara me halê me jî dibînî. Dîsa jî Xwedê Teala bi her kesî re yardim bike û me re jî bi we re jî. Amîn amîn. Min zêde çi bêjin hindî law. Gelek spas mala te ava qewet pê ji we re. Ser çav û sera rehatî û xew a xêrê bê Xwedê yardimçiyê we bê û za Xwedê îşê we jî li hebîne. Gelek spas te bi xatirê te. Ser çav. Merheba ji te re. Merheba serçava. Serçavê te nêşê, tu çawa yî, navê te çi ye? Navê min Betûl. Betûl. Navekî modern e ha. Ne navê min Betûl e. Hadika Betûl, tu çi dikê li nav vî baxçî? Wisa em derbas bûn me dît tu li vê derê me got silavekê bidin te. Em çi dikin? Em wextê salekê du sala me kir titûn. Eva du sala jî em dikin barcanê reş. Ola em jî ama ez û wî tenê ne em ji xwe re ama kêfî. Wî wî kî ye? Çi? Bavê zaroka. Tu navê wî nabêje qey. Wala. Ola em cama xwe pê meşxûl dikin pa tiştek tune destê me de ew ê ev e. Baş e baxçeyekî xweş e mezin e têra xwe. Ola wextê jî avî çaxî jî ya çêlekek me heye em berî navê didin û ji xwe re diçêre heta êvarê êvarê em tênin. Îşê me jî ew e. Wa tiştê tarla ew e law ka me çi. Ê niha niha tu ji bo çi hatî ji ber ku bacan xilas bûne. Ez hatim yek nexweş û li vê derê ez çûm hefa wê xwedê wan hev pênc deqe nesekinîm jî ez hatim min got ka zar min li mêjnekî zar malê û ez werim. Ew bû. Îca ên anha tiştekî ku tu kom bikê ji nav baxçe heye yan na? Ê bi xwedê min got ma zêya vê pincarê min got ma vê biçin li ber xwarinê em dixwin çê dikin. Kîjan pincar heye niha li vê derê? Wele ya ma vê wana teva xwarinê yê Navê wan çi ne navê wan? Navê wan yek ji yekî ridên çavik, yekî zengilzava, yekî goşberxik, yekî xecok e. Ev pincar giş hene niha li nava vî baxçî. Mesela ez ez dimeyzenim ya ez tiştekî nabînim tenê wisa hinek giya. Hemû li ber çavê min wek hev in. Pir tiştekî girîng e ku mirov nas bike vana ne? Hema a ava hanê ew zengilzava yê. Kîjan ewa pelê fere? E ew ya pelê fere. Ew ava dinê xerdel e. Û pincar e patî kerbeş e, goş berxik e. A tişt miştê wisa em çê dikin çiqa yanî pincara çolê hekîm e. Em çê dikin, dipêjin, di hev de çê dikin, rûn dikin, hêk dikin û û çê dikin zehf xweş e. Ha min ê ew bipirsiya min ê bigota hûn xav dixwin yan hûn dipijên? Xav jî dixwin, xav jî dixwin û dipêjin jî dixwin. A mesela ew xerdelê ev ev îlacê ku te dî divê antopiyotîk. A ew antopiyotîk ji vê xerdelê çê dibe. Lê em çê dikin diçinin, dipêjin jî dixwin û xavî jî dixwin. Yanî pincara wî zehf xweş e. Wala ol ne ku Baş e noşîcana rihê we be. Xwedê ji te razî. Yanî elhemdulîlah heye her pincar jî heye û her xwarin jî heye hindir tijeyî jî hema wisa ew jî heweseke kêfa me. Ev tiştê xwezayî xweş in hem ji bo tenduristiya mirov baş in hem jî xweş in. Wala wisa yê lawo. Em gelek spas dikin mala te ava û qewet be ji te re. Qîzam oxira xêrê be. Xalo merheba ji te re qewet be. Va ser çava. Hûn xêr hatine baş. Nav xêrê de be gelek spas. Navê te bi xêr? Navê me Abdulkadir, Sadî me Bîlmez e. Xalê Evdilqadir, niha me dî hûn nav baxçe ne, hûn erdê dikolin û tişt dikin, me got em silavekê bidin we. Tu dikarî hinekî behsa karê xwe bikî, tu niha li vê dirê çi dikî? Serçawa re hatine û wela ji xwe em li gunda dibînin. Û îş nemayê hinek heywanê me hene em êm didin wan û başka tişt em bikin tune. Em genim davêjin. Û ev jî ji bo yeşillikê zivistanê me got em hinkî çê bikin. Hûn amadekariya zivistanê dikin niha? Tev indî oqil dixwînin. Ew wela tidarekê zivistanê dikin. Ew. We çi çand hûn çi diçênin yan jî? Ev tirp û pîvaz, bexdanûs û sîr e. Ew bûn. Ê baş e, ka min êrin xaltîkê wê çi bêje ji me re em vegerin cem xaltîkê. Xaltîkê merheba ji te re. Merheba, ser çava. Ser çavê te neyêşe, navê te bi xêr? Navê min Wahîde. Xaltîka Wahîde. Xalo hinekî behsa kar û amadekariyê zivistanê kir. Ka te çi ji me re bibêje îca? Ez ê bêm çi ji we re îşkî me tune tişkî me tune ew hinek heywan em didoşin ji xwe re dikin penîr dikin mast. Hiltîni karê xwe zivistanê dikin heta vî çaxî. Vî çaxî êk em hevîr dikin gozka hinek tirpa biçin bînim ku ez qene qeşa lê nexe. Tirpê we we hemû ew kirine we jê kirine yan hîn mane di bin erdê de? Mane em hinek jêkî we di poşet de ne hinek mane. Ê baş e navbera te û xalo çawa ye? Hûn li hev dikin? Xalo çok şikir em baş in. Alîkariya te dike di kar û barê te de? Ê wala ji xwe em her du li malê dimînin em ji hev re îşê xwe dikin. Ne. Hûn hevdu temam dikin. Ê pir baş, pir baş. Ê wala baş ne baş ew e diyem çav bikin. Dibe destê me de ev heye em çi bikin. Çi ji me tê em başiyê dikin. Ê başî ji we kêm nebê. Gelek spas mala we ava û qewet bê ji we re. Ji te razî be ser çava rahat be. Temaşevanên hêjan niha em rasta ciwanekî hatin li nav bexçe. Ne tiştekî ku em pir tedî rasta wê tên li gunda ciwan pir giş berê xwe didin bajara. Ji ber wê tenê kesê ku wisa navsere ne li gunda dimînin. Ciwan pir rasta me nayê. Niha me ciwanek dîtiye me ew qefalt em dixwazin mîkrofonê xwe dirêj bikin ka çi ji me re bêje. Merheba ji te re. Merheba ser çawa hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bê spas navê te bi xêr? Navê min Îkram. Hevalê Îkram niha em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê tu li gund dimînê yan tu jî mêvandarî hatiye tê dîsa biçê? Wala jî mêvandarî hatim unîversîte qedandî li Sinavê dişixulin. Ew Do hatine me îro sibê dîsa jar. Bira, dîsa tu ne tu li gund nemîne yanî. Êwe jî kêfa me hat me got vay me ciwan dîtine li gund êdî hinek ciwan berê xwe didin gund li vê derê dimînin. Gundî kes li gunda namîne. Tiştek tune dî li gunda. Dew bayê me îxtiyar ê dimînin ew. Ê niha tê tê çi bike te got zê sibe du sibe dîsa biçim tê biçê ku derê? KPSS heye ez ê li wê bişixulim. Sina pêşiya me heye. Ê tu diçê ku derê yanî tê biçê kîjan bajarî? Batmanê heye me li Batmanê Dersê bişxulin. Ê çûyîn hatina te yê gund çawa ye? Tu pir diçê û tê yan wisa şerê qederekî carek? Yanî ev telezar me dêm sê çar meha ancax ez werim. Nizam îdek tiştek bin dê me li ser sinayê. Ê qet alîkariya dê û bavê xwe tu nû nakin? Pêdiviyê we çênabin? Yek li vê derê dimîne ji me. Erê, yanî ku îş hebe tişt hebe yek tê ji van re. Ê baş e, aniha destê te de bêr heye tu çi dikê li vê derê? Ê wala me dora wê ew keçê dikir ji bo zivistanê ew yeşîlik meşîlika me wan keys kir ew e. Ev pel çima tu diweşînê? Me gondî bira jê bikevin heywan bixwin bira ji nav baxçe xelas bin me kî me me paqij e. Ê baş e gelek spas maliya ve qewet beşdere. Dê ji te razî be oxir be ser çavan. Merheba ji te re. Merheba ser çava Xwedê birakê te bêle. Gelek spas tu çawa yî baş î? Wela ez baş im hema hûn sax bin bes. Em sax im sax im xweş. Navê te bi xêr? Mizafer. Mizafer. Kîmil dibe Eynul Heyat e. Eynul Heyat. Yek Mizafer yek Eynul Heyat. Kurmancî ew e lê bi kîmil Hecî Mizafer. Tu kîjanî tu kîjanî bikar tînî yanî bêhtir kîjanî dibêjin ji te re? Bêtir kîmilkê min Heyat e. Eynul Heyat e. Kîmilk de ew ha. Ê baş e niha tu ji ku derê tê tu bi ku derê de diçî wisa me em rasta te hatin me tu sekinandî. Min ê Siristan e mêzinga ji xwe re dim hevdû ji xwe li mêj dikim. Şerwal li min e. Şerwalê te jî xweşik e. Şerwal jî li min e ez ji xwe re karê xwe zivistanê dikim ha. Karê zivistanê çi heye çi nîne mesela tu çi dikê çi amadekarî dikê niha? Çi kar dikim pa kurmanciya me ye. Em êzinga dikim heywan xweyî dikin. Em êzinga hûr dikin. Em a karê karê gunda ya. Êzinga jî tu hûr dikê? Wela vêga kurê qîzam ji min re hûr kî. Erê wela. Ê kes derdora te heye zarok marokê te? Ne wela kes dora min tune ye. Tu tenê dimênî? Erê wela tenê dimînim. Tenê tenê? Tenê bi tenê. Ê sebra te tê tu çi? Ê sebra me di qebrê de jî bê la. Tu rast dibêjî. Em ê di qebrê de jî bi tenê bin la. Hene Xwedê birakê hazira û bihêl em hewara Xwedê hey. Çar heve ne ne li gund in ha. Li Batmanê ê ku li Stenbola ne ji xwe re derketine xebatê ha. Ji xwe re dixebitin. Erê wan. Ê baş e gelek spas mala te ava em zêde te nesekinînin qewet pêş te re. Xwedê emrê te dirêj ke ji te re jî oxir be. Hûn çi neye tê digerin Xwedê we rabe serî. Merhaba ji te re. Serçava. Serçavê te neyê ji navê te bi xêr? Nûra. Xaltîka Nûra, em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê, tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê te çawa derbas dibin? Yola em li malê ne, îşê malê yê heywan in. Ev e. Ev e. Wekî din tiştek tune ye? Ne wala tiştek tune. Hema tiştek tune ye. Ne zarok dixwînin. Çend zarokê te hene? Çar kurik û du qîsk. Hemû dixwînin yan cem te hene? Di hev dixwînin, yekî qezenç kiriye, doxtor e. Baş e. Li cem te hene yan na zarok? Vêga kurkek vêga li ba min e êdin Batmanê ne ji xwe re dixwînin. Ev gund jî giş tenê ew ke herhalde tenê wek hûn yê ku piçekê emrê wa mezin li vê li gund dimane yê din giş hema maleka wa jî li Batmanê ye. Zewicî ne diçin Batmanê yê me hê kesî ne zewicandiye vê kar in dişxulin li wê derê li wê derê ne dê û bavê wa li vir in û yê ku zewicî ne çûn Îstanbulê Batmanê. Jixwe hema bêje qedera hemû gundê Kurdistanê wilo ye. Em diçin ciwan tune ne. Ciwana giş dev ji maliya berdane çûne bajara dixebitin ji ber kar, ji ber dibistanê, ji ber tiştê wisa. Destê meriv jî ax û avê meriv nabe ku meriv dev jê berdihare. Ê wele bi ya min jî dev jê bernedin. Ê wele. Niha îro hatine gundê we em digerin gundekî xweş e, gundekî têra xwe otantîk e wisa bêhna gundan jê tê hîna. Hewa gunda xweş e. Ma tê wela heywan zor e. Baca zarok dikin, zilam dikin. Çend heywanê we hene? Wey, fazla 16 heb hene. Ewlî kar bû vêga so karim. Çokê nişîn. Çokê te de xalo alîkariya te dike? Ew dike îca vêga. Heta nî vêga min dikir îca so kar. Heyan hat te kir bes îca ber ew bike hinekî. Îca ew dike. Erê baş e gelek spas mala te ava qewet be. Xwedî ji te razî be ser çava re hatin û xwe xêrê be ser çava. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Ser çav neyşên tu çawa yî baş î? Baş im saxiya we dixwazim hûn jî baş bin înşallah. Gelek spas maliya va navê te bi xêr? Navê min Ahmet. E xalê Ehmed, tu dixwazê em wisa em li gundê we digerin, em rasta te hatin me got em silavek bidin te jî lê em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî. Tu çi dikê, bi çi re mijûl î, karê te çi ye, niha di vê demsalê de li gund çi heye û bi çi re mijûl in? Xwedê li vê emsalê karê me îçîlxa gund e, genim û ce û debrêm de meşxûl dibin û heyvancîliq e û Ev ê gelera gund û îşê gunda ev in. Başqa tişkî ku em pê meşxûl bin tune. Û gund jî zehf sakînlemîş bûyî. Milet jî tev derketî derve çûyî Stenbolê çûne şehre. Ji kengî ve wilo ye? Bi xwe deva çû 20 sal zêde bû seyê. E yanî tev li gund bûna vêga cî li gund de tune bû. Niha gund çend mal heye? Wele vêga dê dorê 50 mal 45 mal heye. Wa sankî wisa mezintir xuya dike. Ji hev bela ye hinekî qey. Dorê 50 malê heye tamîn dikim. E ku vêga tev li wir bûna sed jî belkî hebû. Erê. Êçan sedemê çûyîna wan mirovê gund çi ye gelo? Yanî aborî ye çi ye? Sedemê çûna gund û ku çûn îdare nedibû li vê derê. Zemanê ewil xelkê ji xwe re titûn dikir, îşê xwe pandû dikirin. Dewletê ew jî qapa dikir, milet mecbûr bû ji xwe re goş bû çûn. Çima ma niha nikarin titûnê biçênin dîsa? Yasaxî qota tune tiştek tune. Yanî biçîne jî di sti de dimîne hilneyne. Ev özel tical hene ew jî bi qîma xwe ne divin divin nabin nabin. Ez ji wê bonê min leş xwe re çû Stenbolê îcar wir daha baş e. Xwedê kî ew der jî hew ji xwe re pês tê. Virayê ji Stenbolê baştir e. Xwedê ji vira yanî gelera wî baş e. Yanî ji te re bêjim li virê ka tu îş. Lê jiyan jî li wê dirê pir buha ye, pir zehmet e. Dîsê jî a ya wir û a vir ji hev ferqlî ye. Ew der daha baş e. Yanî îş heye, xelk xwe dişxule. Erê, wekî din erdê çandiniyê qey zêde tune ne yê gund. Nikarin debara xwe pê bikin. Heye. Mînak wek ce, wek genim, wek nîsk tiştê wisa biçênin. Wî îdara gund nabe. Bi Xwedê bi wî nabe. Vêga însanê ku di gund de bî îlle feqîr ti geneşle tune ye. Genişlemiş nabe. Yanî ji wê bonê xel diçi şara dişxulê li wir daha baş. He. Ev gund gundekî çawa ye? Yanî gelekî kevn e yan piştire ava bûye çawa ye? Zehf kevn e. Zehf yanî ji bavê me ji kalê me me seh kirînekî ava ye û kevn e. Û gundekî yanî wisa xweş e ya tixa wî jî zehf temîz e. Ne mîna van gundê dorê me ne. Yanî xwedê kaniya me hebû Bergîdanê 20 gundî û ola ew çikiya quralix çêbûyî vêga tune. Ji kengê ve çikiyayê kanî? Welleh eva çû 20 sal heyî wisa ku ev zêde quralix çêbû ava wî zivistanê dertê havînê diçike. Îşa havînê. Havî havînê ava xwe ji ku derê pêşwazî dike gund yanî ew bîr mîr hene? E bîr lê xistine her kes bi bîra îdare dike îşela û dewletê şeveke çêkî av tê ji me re. Yanî ava mala tê lê tedî ava kanî ji bo çandiniyê av heva baş bû. Ez xwe. Ê baş e gelek spas mala te ava dem baş. Xwedê ji dê û bavê te razî be zehf zehf em we jî spas dikin. Merheba ji te re. Merheba ser çawa. Ser çav ne ji navê te bixêr? Navê min Enwer. Keke Enwer. Em niha hatine gundê we digerin, bernama gundê we çêdikin, wisa em kûçe kûçe digerin. Em rasta te jî hatin, me xwest ku em silavek bidin te jî. Îca em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike, behsa gundê xwe bike, behsa kar û barê xwe bike ji me re. Ser çavan re hûn hatine. Wela me behsa gundê xwe ka bikin çi ji xwe. Mesela taybetmendiyê gundê we çi ne, ne çi ne, dîroka wî çi ye, ev gundî çawa debara xwe dikin, bi çi re mijûl in, hinekî tu dikarî behsa wan bikî. Wela gundî dibara xwe ji xwe ti kesî her kes bi xwe maye hey di vê donemê de ji xwe dibara ti kesî tişkî belî tune. Bi heywan re bû, heywan jî ji xwe hûn tev zanin ew jî kî ku îsal heywanên xweyî ke mîna ku heywanên xwe bikire. Yanî nav riya wê belaş bidin xelkê ku biçe wê heywanê xwe te bidanaya. Ew mayî destê wan de başqa tiştek jî nemayî dubare gund. Yanî ê ku di gund de mane ew mayî. Başqa tişkî ku pê gêçimek tiştek bibe tiney. Ê tu bi çi re mijûlî? Tu çi karî dikî? Wela sadece ê min ez servîsek destê min de heye a şirketê ew jî li ser salekê ew ka min wan heye. Servîsa çi dikî? A petrolê ye. Petrol Türk Amerîkan şirketiyek li virê heye ortaklaşayê. Çawa li yanî di sînorê gund de yan li vê derdorê? Sînorê gund û heta Batmanê mesela ez îşçiyê Batmanê û gund min tînim. Ha tu wan dibê bajêr û tînê vê derê. Bajêr û tînim virê. Êm dubara min vêga helal hazir e ew jî ew ka min salek. He salek. Ê piştî salekê tu difikirê çi bikê? Ê wela piştî salekê jî pa êm ew diqadik ku ez dikaribim hinek nû bikim ez ê nû bikim nekim ez jî mîna wan ez ê boş bimînim. Tişkî bikim tinîne. Te tu jî mecbûr tê herhalde berê xwe bidê bajarê êdî. Tabî kî bê êw nave kî bê geçim bê tişt nave ya dê berê xwe bidin bajarekî ya jî boşî çê nave. Eynî wir. Ya tiştekî ew ke mirov pê dişê a rastî mesele berê ewqas kes li gunda bi li ser erdê xwe debara xwe dikirine ku niha tu dinerî mesela gundekî mezin e gundekî nehîtî ye erd merdê wê jî hene lê mirov her neçar dimîne ku berê xwe bidê bajare berê xwe bidê ji bo kar ji bo rewkê. Mehkûmî wî awayî kirine zanî. Yanî milet çi ki çaresiz ma gava ku li gund îdare te vij gund û xweştir gund e dîse. Milet çaresiz kirine mecbûrî bajara û ciya kirine xelkê çi bike xelk birçî jî nabe. Aynen. E baş e gelek spas maliya ava dem baş. Hatine Xwedê ji we razî be û ser çava re hatine. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te nav gulan bi, navê te bi xêr? Navê Zeynep. Xaltîka Zeynep. Niha dosta xalo xwe bi daye ber tavê, tabî tava. Zivistanê jî xweş e mirov wisa germ dike, şêrîn tê ji mirov re. Lê em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê, behsa jiyana xwe bikê, rojê te çawa derbas dibin? Ê wela de kam dinyaya hema mêwa em jî rûniştîne û kar bi me navendî, mextiyarendî me yaşlîne. Ew têra xwe kiriye bes e. Ya indî jî rewşî me nabe. Kes derdora ew heye ku karbarê we dike? Erê wela bûk tevî me heye. Qîzikî jî heye, bûk jî heye. Şöyle demek kêf kêfa te ye. Erê lê. Eyvallah. Ê te berê dixwaze hinekî tu behsa demê xwe yê berê bikê. Niha tu dibê kar êdî hew bi me tê em kar nakin em rûniştîne. Berê we çi dikir mesela berê dema dema ku hûn ciwan bûn dema ku kar bi we dibû hûn bi çi re mijûl bûn we çi dikir? Me titûn dikir me genim tov dikir diçinî me her tiştî dikir. Erê wallah. We paleyî jî dikir? Hebû di dema we de paleyî? He wala me paleyî jî dikir. Destar mestar? Na wala destar me em negihiştin destar. Na me destar nehêra. We dan jî nekuta? Me dan dikuta. Çawa vêga jî cana min çin dan dikutin. Erê wala dan vêga jî cana min çin dikutin jî bi girar mirar. Mesela wexta ku tu dema xwe yê niha û dema berê didê ber hevdû kîjan bêhtir te kêfxweş dike? Îro ro de di vê ewkê de rehetiyê de îro ro dinya xweş e. Hebûn heye û dinya ewke xweş e têr diçe. Wê çaxê tune di sê hezarokê merivan heta merivan xwe dikir canê merivan re çû. Feqîrî bû tişkî tune bû li milê me bûn li çola bûn li dera bûn. Ewala. Zehmet bû wele tevl û dergûşa xwe dayika wisa ewk dikin kar dikir ça kalê karê çolê bû karê malê bû û dergûş bû û hema wisa. Erê wele me temamê avê bi milê ji kaniya tanî vêga av tev dendira dane kes dernayê derve. Ew wele wisa erê. Hê jî hinek dibê ax ax xwezî wan rojê berê loma min pirsî ji te. Erê eynî wisa ye rojê berê dîsa ji vêga ji îro ro re vê ewkê de rojê berê diha xweştir bû. Yanî kar gelek hebû belkî gelekî mirov diwestiyan dibetirîn lê dîsa jî kêfxweşî hebû ne? Kêfxweşî hebû ewqa xestelix tune bû êş tune bû. Lê erê wala wisa. Navbera te û xalo çawa ye? Wala nava me xweş. Erê wala. Ekere ka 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 em binêrin ew ê çi ji me re bêje. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nêşin. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed Şîrîn. Xalê Mihemed Şêrîn. Te got ka îca ji me bipirsin. Kam ji te dipirsin? Erê. Walla law me pir eziyet diyê. Me zaf eziyet diyê. Ne hindik ha. Yanî vêga te dî vay vindî vêga em nexweş in, îşek bi me nabe, karek bi me nabe. Ku ji vî meaşî nîne belkî zar û me xwe jî nekin. Û ji xwe ez û wê jî qel hev nanêrin. Ji xwe indî indî ez bi ew bûme û Extiyar bûme, nexweş im, birîndar im û ji xwe tu lê nêrî tu divê qêl serê dawetê de ye û qet xema wê nîne û Ê xaltî divê navbera me baş e. Na, na. Û wela min paleyî jî dikir, min cot jî dikir, min gêle jî dikir, min ka jî dikişand, min fitî dikir. Ev van tiştê ku di dinyayê de hebû tev min dikir. Û Xwedê min karibû ji vir bazdim hetanî Beracê jî seî çî bûm jî. Wele îro te dî hemdê Xwedê ji kir dîsa em dîsa baş in yanî em ji xwe re rûdiniştîn li mêja xwe dikin û gepek nanê xwe dixwin Xwedaya Xwedayê Teala me bi rehm û kerema xwe bike me re bide ew ka xwe neke. Wele îdara me jî bas e li serê me zêde ye em hewcê nemerda nabin ev jî bas e. Û Xwedayê Teala Nisîbê me baş dayîn yanî nisîbê me fere ye li hemdê Xwedê şikir û zarokê me jî wele ji me re baş in pir baş in yanî zêde baş in ha û hemdê Xwedê şikir wele meaşkê me heye û em ji xwe re xwe xweyî dikin Xwedê. Ê baş e Xwedê şifa xêrê jî bide. Îca xelo te go te go em hew li hev dinerin te go kêfa wê li cî ye ez nexweş ketime. Gelo gelo ji ber çi ye? Qey te berê gelekî te'de lê kiriye te dilê wê hiştiye çima? Wala me wala ta em bên tade me nekirî me tade kî tê bê çima me tade kiriyê. A wisa vebêje îca. Na na tê bê çima me tade kiriyê. Çi îşê ku hebûyî em bi hev re bûne. Keskî me tune bû ez û wê bûn me îşê yanî îşê dinyayê em bi hev re bûn. A tada wê ew me ew gihîştî wê. Wekî dî te neheqî li miheqî lê nekiriye ne? Avayê li qarşê min e bira bêje. Min neheqî lê nekiriyê. Ku kiribe wê li min kiriye, min lê nekiriye. Na ya ka ev çawa neheqiyê bike ya? Mirovek wisa şêrîn, xweşik. Wela ji wela Quran ew ka pîreka zor e. Pîrek zor e. Wela heta heta niha heta niha her tim. Jin ê ku rastan heqiyê hatine derdê xwe gotine min qet nedîtiye ku zilama gotiye wela ax ji derdê jina. Ew zilam bêaqil bûne. Ew zilam bêaqil. A zilama her tim zilim kiriye zilim. Mîna vana bûne bêaqil bûne. Çima bêaqil in? Divên divên hema me bêjin ew baş in ku tadê li me nekin. Axaya wan ew der e. Îcayê me rast dibêjin, me rast rast birê. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava. Te jî ser çava rûnatine. Temaşevanên hêja li vî gundî dengbêjek jî heye, dengbêjekî navdar e, Xalê Faîq, Faîqê Dengbêj. Me xwest ku em wî bibînin, em ketin pey şopa wî de, em hatin, îca ne bi tenê ye, civata wî jî li derdora wî kom bûye. Em niha dixwazin ku mîkrofonê xwe dirêjî wî bikin, ka ew ê ji me re çi bêje, çi bi me re parve bike. Merheba ji te re. Merheba, ser çava, bi xêr hatine. Ser û çavê te nêşin, gelek spas. Em dixwazin pêşî tu xwe bi me bidê naskirin. Ez Faîq Bîlmez im, Ez ji Kifîfê me. Eşîra min a Bekira ye, qebîla me em Çelikî ne. Em ji mala Keko ne, em ji bav û kalê xwe de em di vî gundî de yaşamîş dibin. Yaşama me bi heywan bû, bi genim bû, bi ce bû, bi titûnê bû, bi pez bû, me çi bi çîlik dikir. Îdara me bi vî awayî me derbas dikir. Û dengbêjî em ji dengbêja hîn bûn. Dengbêjî kultureka baş e di kurmanca de. Yalnız qîmeta wê tune. Yalnız qîmeta wê tune. Yanî vêga. Mesela hûn ji çi aciz in? Hûn ji çi bi gazin in? Bêqîmetdayîneke çawa heye mesela? Wele em ji vê bi gazin in ku mesela ti qîmeteka dengbêja tune, kesek bi dengbêja re yardim nake. Vêga însanekî ku mesela alvêrekê bike, dikanekê deyne, markêtekê bike ku tê de zirar bike. Wê dev jê bernede. Mesela ne ji bona xwe divêjim yanî gere ez yanî umûmî divêjim. Yanî gere li dengbêja xweyîtî derên. Yanî însanekî ji meslekek xwe feyde nevîne wê dev jê berde wê îstifa bike. Îca bi wî awayî gava nebe wê him bi him ev kultur xalî bibe. Ez dixwazim tiştekî bipirsim bibore. Tu wek karekî, wek meslekekî li dengbêjiyê dinêrê yan wek çandekê dibînê? Walla him meslek e him jî çanda kurda ye. Ez wisa lê dinihêrim yanî kultureka baş e. Îro dengbêjî vêga dibêjin Xwedê ji ji mala ji xwendina Quranê bikeve li ba dilê min dengbêjî ye. Yanî deng xwendina Quranê tiştekî ji ser destê her tiştî ye. Yalnız ev jî dengbêjî jî Mesela çawa ku hemî mal însan nizane Quranê bixwîne, meletiyê bike, hemî însan nikare dengbêjiyê jî bike. Xwedê wekîl be çend sal berê tê bîra me ku dengbêjek dihat gundekî, temamê wî gundî wê şevê li wê derê misafir bûn, diçûn şevhêrka wî. Yanî qedrê wî gundî temam wekê wî dengbêjî tune bû. Hema vêga Kes gudarî pê nake yanî. Ha ez dixwazim bipirsim îca tu tu li vî gundî tu şêniyekî vî gundî li vî gundî dijî û dengbêjekî dengbêjekî ku tê nasînî jî di derdorê de tu li gund şevbihêrkên dengbêjiyê li dar dixê yan na? Ê wele camêrê mîna we bên em li dar dixin. Gava îstek hebe em li dar dixin. Em bi tenê jî li mala xwe jî em bi tenê divên jin û zarokê xwe re. Yalnız ku camêr werin îstek bikin em divên. Gundî mundî nayên naxwazin li te nabin bela. Ara sirra tên çawa? Belê wele tên hinek jê mesela kêfa wan jê re tên ji gundê der û dor jî tên. Ê baş e xalo ka îro tê ji me re kîjan kilamê kîjan stranê bibêjî? Wele ez ê ji we re kilama Xelîlê Misto a girtiyê Bekira bibêjim. Ku 18 mêrê Bekiran girtin birin li Xarpêtê xeniqandin. Ez miro digo Xelîlo law min goş baxayê Wîlo law heta baxa bû. Xwedê zane bejna Xelîlê Misto bavê Nasi ziravê ê fenayê sêvekî ji sêvê li serê gulî û zendayê ê wîlo lal serê şaxa Xwedê zane siva sewqa gifîfê zê digeriyam li nava girgir û maqûlê Bekira Hemî bi şewqine min dî Xelîlê Misto bavê Nasêr ê gelo di nav dayê û ê wî lola bi papaxeyî û Min ê berê xwe dabû bajara Xarpêtê li ber dara îdamê zê li ber bejn û bala Xelîlê xwe fetilî ê min got Xelîlo lal bextê te me tu bilindî ê wîlo law hevkî xwe daxe. Zeyno digo Ahmedo lao bira li min a dabû Êra sira sivê mîna bayê Wî devnewalayî Gelo bira lê nexista li bajara Diyarbekir Êra li derê dikanê Tirzîyî Wî van beqalayî Ez ê serê vê sê rabim xwe bavîm da û pêşê Elo Barûd Begê zabitê li ber pira mala badê ez ê bivêjim. El bextê te û Xwedê ketime tu ji bavê Şikrîm û ji bavê Silêman ji bavê Nasir yekî berdîm Êra ji bona xatirê Xwedê ji bo sermiyan tiyayê Wî lo law her çar mala bû. Zemiro digo gelo bejna Xelîlê min guli gulayê wî di xerbedayî wele min dî vê gulê ji xwe re şaxûyî Wî pence berdabû Xwedê zane sê şade şûdê Xelîlê Misto bavê Nasir li dinyayê gelekên roja xarbênta şewitî li bin dara îdamê li qarişê hakim û sawicî midî emûmî gelo la te rabû sê neqlayê Wî lola te nav di xwe dabû. Ya qediya. Saet xweş. Temaşevanên hêja bernameya me yê li gundê Kifîfê li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku we jî demeke xweş me re derbas kiribê, heya bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de, dem baş bi xatirê we.